Cejna Ramazanê tenê ne rojî girtine, heman demî meha Ramazanê meha nefs pakişkirin e, ruh pakişkirin e, a xweşî ye, aştî ye, cejneke wisa pîroz e. Cejna têkoşînê û berxwedanê ye. Ew jî di dîroka gelên heremê û gelê me de ciyekî xwe girîng û pîroz heye. Ji bona wê di her di cejnan da em hêvî dikin ruhê netewî, ruhê azadiyê, ruhê aştiyê û hevgirtinê hîn zêde pêş bikeve. Cejnên Newrozê bi têkoşîna me re gihîşt astekî nû, bi taybet bi şîrovên rêbera Poyê di çarçeveya dîroka gelê me, gelê Kurdistanê da û cê tevgera medya û avabûna berxwedana Newroz pir girîngî daye kir. Li ser vê esasî şîrovê hatî pêşxistin ji bo me bû